Berhema min a çaran e di warê helbestê de, hewldana min î çaran e. Piştî demek dirêj ji nivîsandina li ser cengê, di vê berhemê de min xwest ez bibêjim ku tevî cenga gohîna dibare bi ser me de, tevî mirina gohîna bi ser me de dibare û ji dilê me dixwe bêhtir ji laşê me, bêhtir ji lihê me, ji dilê me dixwe bêhtir ji kevirên welatê me, ji welatê me û ji xaniyên me û ji malbatê me. Min xwest ez bibêjim ku hîna em dikarin hes bikin, hîna em dikarin bijîn, bi çavê heskirinê li jiyanê binihêrin. Çend helbestên heskirinê, çend helbestên jiyanê min di vê berhemê de nivîsandin, bêhtirî helbesta cengê a ku hîna berdewam e. Tu sedemên gotin tu bi zimanê kurdî dinivîsîne? Niha zimanê kurdî, êşa kurdî, kurd tiştin girêdayî me ne. Dagîrkerên welatên kurda herdem hewl didan ku kurdan tune bikin. Herwiha çand û zimanê kurdan tune bikin. Min dema dest bi nivîsandinê kir ev êş bi hemî kûrbûna wê û rûbera wê nas nedikir. Min dest bi zimanê kurdî kir, bi nivîsandina zimanê kurdî kir ji ber ku zimanê min e. Rewşeke normal e mirov zimanê ku pê diaxive pê binivîse. Bi rojan re min dît ev ziman bêhtir nêzîkî min dibe, ez bêhtir nêzîkî ziman dibim. Zimanê hezkirina min ji birayê min re bû, ji lîstikê min re bû. Bi rojan re bû zimanê kîna min li ser jiyanê, bi ser jiyanê de. Kam bi awayekî din, bi rengekî din em heman gotinê bêjin. Zimanê kurdî asoyên herî fireh ji min re pêşkêş dike. Her wiha gotina herî bedew, gotina herî dilsoz. Mijar li vir e, ev e mijar. Di rewşa çanda kurdî a nivîskî tu çawa dibîne di van salê ev ê ana em tê de ne? Niha bêguman ew destên ku li ser çanda kurdî bûn, li ser nivîsandina kurdî bûn hatin kişandin. Bi aloziya Sûriyê re, bi van çend salên ku hatin derbaskirin re. Lê em niha bibêjin çanda kurdî gelekî baş e, gelekî di rewşeke bilind de ye, em ê bi rastî hinekî dudil bin yanî. Rast e, niha nivîskarê kurd nemane çare pirtûka kurdî di bin çakêtê xwe de an gumlekê xwe de veşêre. Her wiha xwênerê kurd jî nemane çare. Îro saziyên taybet bi nivîsandina kurdî, bi nivîskarê kurd tên avakirin. Lê gelo me ew çanda han pêşkêş kiriye ku bi qasî bûyera kurdî be? Na. Dibe bi rojan re li gel hemî hewldanan em karîbin çandekê, nivîsandinekê pêşkêş bikin, bi qasî xewna kurdan be, bi qasî êşa kurdan be, bi qasî dîrok û baweriya kurdan be. Helbestvanê Kurd Ciwan Nebî em spasiya te dikin. Spas xweş.